Pêş êrîşa rêxistina DAIŞ'ê di 15 î Îlûna sala borî de 15 dibistan li bajarê Kobanî normal di kar de bûn û piştî ku şerê Kobanî di navbera rêxistina DAIŞ'ê ji alîkî ve û hêzên YPG, Pêşmerge, Artêşa Azad û Hevpeymaniya Navdewletî de ji alîkî din ve bi dawî bûbû û rêxistina DAIŞ'ê di 26 ê meha Çileyê îsal de di hundirê bajarê Kobanî de nemabû, ji wan 15 dibistanan çar ji nû ve hatibûn vekirin û xwendekar di her sê mehên dawiyê de ji sala xwendinê ya borî de pêşwaz kiribûn. Di şerê bajarê Kobanî yê mezin de ku derdora çar mehan dirêj kiribû de û ji ber ku çekdarên rêxistina DAIŞ'ê di wan de bi cih bûbûn û ji xwe re kiribûn çeper, çar dibistan li Kobanî ji aliyê balafirên şer yên Hevpeymaniya Navdewletî ve hatibûn armanckirin, di encamê de dibistana Sewra ya keçikan ji bin de hatibû rûxandin. Û her sê dibistanên reş ya Muhdesê, dibistana Basil ya ku berê Wehdê ya lawikan bû û dibistana pîşesaziyê her yekê beşek ji wan her siyan hatibûn rûxandin. Her 11 dibistanên mayî jî ew bûbûn mewziyên şer û beşek ji dîwar û bingeha wan hatibû rûxandin, wekî dibistanên Zer ya Rîfiyê û Xensa ya keçikan, dibistanên Çandiniyê û ya Mihemed Eddurra, dibistanên Be'es, Yermûk û Senewiya xortan. Dibistanên ku bi kêm ziyanî ji şerê Kobanî derketibûn jî dibistana Tişrîn ya ku ana navê wê bûye dibistana Şehîd Berfîn û dibistana Meyselûm bûn ku derî û pencereyên wan xerab bûbûn û ji ber hin topên hawnan ziyanî gihiştibûn wan. Piştî êrîşa rêxistina DAIŞ'ê di 25 ê Hezîrana borî de li ser sivîlên Kobanî du grûpên DAIŞ'ê di her du dibistanên Be'es û Senewiya xortan de bi cih bûbûn. Di encama şerê sê rojan de dibistana Senewiya xortan ji bin de hatibû rûxandin û beşek ji dibistana Be'es jî hatibû rûxandin. Di bîstê Tîrmeha borî de jî û di encama teqîneke mezin de li ber dibistana Mihemed Edurra beşek ji wê dibistanê jî hatibû rûxandin û ziyanî dîtibûn. Encama dawiyê ya rewşa dibistanên Kobanî tenê sê dibistanan ziyaniyên mezin nedîtine û xwendin tê de dibe û ji ber ku dibistana Cela jî bûye navenda asayîşa Kobanî û dibistanên ku hîn hîviyên çêbûnê tê de mane, hin ji aliyê desteya perwerdeyê ya kantona Kobanî ve têne çêksazkirin û ger ku neyên çêkirin jî wê tenê her du dibistanên Tişrîn û Meyselûn ji bo pêşwazkirina xwendekaran di vê sala xwendinê ya nû de amade bin. Emer Kalo, Rûdaw.